Gazî dikim hewar e. Li çiyayê Şengalê gur li ser goştî tawus har e. Bi şikestî îstîxar. Jiyanek tarî li gel xwîn vexar. Ala gura reş û em jî dû dibezin çavgirtî bê aqil û heş. Ez êşa herî dawî me. Ez bi lora qewalekî êzidî me. Ne tenê li Şengalê ez kuştî me, li bin dara zeytûnê jî ez bê ol û bê xwedî me. Ez keça êzidî me û ev dîroka min e. Şerfedîn dînê min e, Lalişa Nûranî ronahiya dilê min e.